Kurez otomobile zênêja ji Mansuriyê ji Baferê li ber Keleha Mêrdînê û bixêr hatin kanala otomobîla min. Otomobîla zênêja îro ji em mêvaneke xweşik li pêşberî we ne. Mêvana me Grandland X-a Opelê ye. Markaya Opelê ji sala 1929 heya 2007 markayeke Emerîkî bû di bin banê General Motorsê. Dûre ji General Motorsê vediqete û tevlî PSA'yê dibe. PSA Citroen û Peugeot'ê dibe û wir wek şîrketekî ava dikin bi hev re otomobîlan çê dikin. Piştî 2017yan bo piştgiriyê tevlî fiyatê şirketa Stalinsê ya otomotîvê ava dike. û Opel navê xwe ji xwediyê xwe distîne. Navê xwediyê wê Adam Opel e. û niha navenda Opelê li Almanyayê. Di bin pozê wê yan bin vî kabûdî de motora wê pênciyeke 130 belgîrê, 300 torkê û lître û nîvek dîzelê. Ne dîzel bû? Xweşaş nekir evê. Divê dema merivlê dinare gelekî ev sê xetê ku li ser wê derbas dibin gelekî aerodinamîk nîşanî me di Opel. Opel giştî yekpare modeleke sade ye, dawiya wê gelekî xweşikê niha me nîşanî we bidin. Li vir ablema wê heye û serradeya wê gelekî mezin e ku ji piyan û bilekên henekan pêk tên. Em bên ser farê wê full letin veya paketa Enjoy yani ya yekemê jî hemû paketên wê de standard e. Gelekî xweşikê li jorê jî yê rojê hene û li jêr jî yê mijî hene divirin. Ev kroma vir hûrgiliya vir gelekî xweşik e. û ev plastîka ji bo parastinê modelê nîşanî me dide xuya kirin ku ez modeleke sûv im. Niha ji behsa kêlekayê bikin berê jantê wê Michelin'in gelek dixelîtenê Michelin ji xwe zanin di mîvekê de amblema wê heye ya Opelê ev yê berfîn e gelekî xweşikin. Jantên wê 55 û 18 înçin gelekî xweşikin ji bo vê modelê. Li vir ew parastinê wê dewam dike û li vir jî ji bo sensora parkê heye. Li vir ji bo sinyalê cihekî hûrgiliyê xweş e rastî jî bo şeklê wê veya li vir wê cê ji bo şiyariyê nîne û ev neynikên cotî jî nayên pêçandan xavin ji ber ku ya yekem e paketa yekem e. Dema tu li kêleka wê dinare gelekî aerodinamîk gelekî xweşik e. Tiştekî balkêş e mesela van pişteka hene ray ji îngilîzce wan dibêjin. Veya sunroofayê nîne. Sunroofê yê ku sunroofayan hene ev tune ye. Ev jî kêmasiyek mezin yani van raya van piştekan ji bo modelê vanê sûv ew bike yani aerodinamîk yani dinamîk xurtir nîşan bide gelekî xweşikin. Em bên kêleka wê li vir hûrgiliyek xweşik heye ji bo parastina modelê dema ku cihek teng ve derî nekeve yani dîwar nekeve xêz nebe veya ne têdeyê xwediyê wê çêkiriye xwediyê wê ji endezyarên PSA'yê bêhtir li modela xwe yani vê erebeyê nertiye û dawiyê de jî hûrgiliyên piyan û bilekane heya ser babira wê gelekî xweşik e. Niha jî em bên dawiya wê gelekî ez jî hez dikim dawiya wê dişibe ew enyaka Skodayê ku niha nû derketî bi ceyranê gelekî ez bi heyecan bi kelecan hêviya wê me gelek xweşik e. Yani ev xetê wê model navê amblema modelê û navê modelê helbet biçûk hatiye nivîsîn lê enyakê mezin e gelek xweşik e a ji vir wê kêfa min jê retê ji xwe li vir dê ji bo parastina modelê hawrdora wê dewam dike. Ev ya bagacayê vekin hey kum dawiya wê ne
paketa serve de unkarın elektronik ya jivak opsiyon bistinen. Yani elektronike normale, manuele. Bagaja ve gori rakibe xwe normal yani neziki vane 514 litreyi. Yani ek mebere danasina girib wek em bejin Peugeot ya 3008 520 litre, 21 litre ama bu mesela Skoda Karoqan 520 litre ne veya 514 litreyi ver pandizota ve heye o lever wek birikên wê çavkên wê biçûk hene ver kanca hene ji bo wek fîleyan ji xwe radînin taybetiyek xweş ku niha me hundirê wê nîşan bidin ji bo ku eşyayên xwe ji bagajê de xejalî hundir be binî de jî stebrek yani lastîkek biçûk heye û dikarin vê ew diqate gorî eşyayên xwe û bilim bikin ya jî daxin demek eşyayê pir bin û dikarin veya hinekî din daxin jêrê parê li vir ew heye bêjin elektrik yan jî fenerek heye 12 volt heye û li vir jî dikarin ji bo destekên ku van paldankan radin tê van paldankan radin dibe 1605 litre dawiya wê bi vî awaye niha mî derbasî hundirê wê yan dawiya wê bin. Berî ku derbasî dawiya bin behsa keresteyên wê bikin deriyê wê dawî wek hûn dibînin yê hişt bêktên ev ne krome alemyon bêkte li vir ew biçûk heye dik gelê wê hene yê çerme ev gelek baş e û li vir jî alemyon hatiye bikar bêrîka jêr yan jî çavka jêr û dikarin litre û nîvek av darin ancak bin litreyek here û vana derbekê de camê wê dadikevin ev taybetiye gelek xweş e najin derbasî hundirê wê bin dawiyayê bibin dawiyayê ji ber ku sûve gelekî mezin e fire he têra xwe sanofayê tune ye sanofayê hebûna ev mesafeya serê min û tawanê dilekê çû bûne ji ber sanofeyê teng bûna li vir piştekên wê hene belê ew qenceyên wê ji bo çekan ya jî fincan vê yek li vir hebûna biyamin yek jî vir hebûna gelemperî vir hene li vir dawiyê de hinek bêrîkên wê hene ji bo eşyayê xwe telefona deynin û li vir paketa ser wê de paldankên ji bo germ û sarbûnê li vir hûn dikarin eyar bikin pêşî de ji hene belê vêya de nîne li vir hevadankên wê hene klîmayê hene û li xwarê jî şoketek heye 12 volt yaşlaşmak li vir vara xwe bidin ew tune ye tünel tune ye ev jî gelek baş e çerma PSA ye û vir wek standart qedehdanka wê heye yan jî mildankan bêjin û tu dikarî derbasî beşekê derbasî bagaja wê jî bibe wek golfê bilîzin dikarin ew eşyayên dirojan deyn li vir qedankên wê maşê hatiye bikaranîn û çerm jî hatiye bikarin yani nîv çerm e merê dikare bêje ev dik gelin gelekî xweşik in û rihat dikare veya wilo bilim bikin jî gorî serê xwe yê û nîvekê jî ev rihatî dikare yekî mezin jî rêwîtiya xwe bike û ev ji bo izofîksê ji bo zarokan jî qapaqê wan nîne temaşevanên êjeniha jî em teşiya wê ne angol kokpîta wê ne bi giştî dema lê dinere kokpîta wê li gorî her çi qes li binbanê PSA yani Peugeot'yê yan Citroenê bê çêkirin jî kokpîta wê ne wek Peugeot'yê me Peugeot'ê me de danasîna mesela 3008 10008 girib gelek xweşik bû gelek hatiye acibandin lê veya hinekî din sade ye lê keresteyên ku hatiye bikaranîn elbet gorî ku paketa yekem bijî her çi qes paketa yekem bijî dema lê dinare gelekî nerme van dera jî nerm heta vir çerme vir dik kêl avêtiye evan nûrgiyan gelek xweşik e û ev wek karbonê henekan lê plastik e bawerim najin behsa deriyê wê bikim keresteyê ku hatiye bikaranîn deriyê wê de li gorî dawiya wê hemû
Dema uru distê xwe didinê cek û hûn distê we digê ji hemû ew e. Yani hema nerm e. Li vir ê çerm hatiye dik kêl hatiye bikaranîn û li vir jî ji bo çar derî ro di derbekê de ve dibe têgirtin û derbekê jî têgirtin taybetiye gelek baş e. Li vir elemyon hatiye bikaranîn û li xwarê jî li jêrê jî wek lîtreyek av hûn kan texne û pelorê wê jî li virin deriyê wî baş e li gorî pakêta xwe. Haj bê ser direksiyonê. Direksiyona wê gelekî sportîf e. Yani direksiyonê Opelê hez dikim. Amblema wê di nîvekê ye, hem li orta wê ye, bir airbag jî heye. Yani balîfê wê ji bo qezayê xwedî neke hene. û li vir sabîtkirina suratê yan jî lezgîniyê, hişkîniyê li vir heye. Karin eyar bikin, li vir menû heye. û li vir jî zêde wê farên wê hene. û li jor jî awadanka wê dora wê wek elemyon hatiye bikaranîn û piştî elemyona jî piyano bilek hatiye bikaranîn. Ev jî xweşiktir dikir. Li xwarê jî belkî hûn ji vir nabînin dexleke biçûk heye ew jî taybetiye xweş e. Em bên ser ekrana wê analog e. Yê pakêta wê herî mezin de jî analog in, dijital tune. Ortê de 4 înç heye. Tu dikare li vir eyarê wê bike li ser ew ê û ha ji van dera dikare ew bike. Zêde ew ne hevî belê xweşik e. Em bên vir wê mifteya wê vî şeklî bi vî awayî wekî Peugeot'ê ye. Peugeot'ê 3008 û 2008 zanin vî awayî ye. û dûme tune ye ji ber ku pakêta yekem e. Hûn dikarin ne şaş bim vê direksiyonê jî na vir çê nabe. Yani borî xwe zêbgotana eyar bikin nabe, çê nabe. Pakêtê ser wê de çê dibe. Em bên ser ekrana wê 8 înç e. Normal e. Dikarin vir multimedya û müzîkê tiştên wilo her tiştê heye. Kamera wê dawî jî heye. Niha dema me baş me nîşanî we bidin. Li vir dûgmeyên tuşên evî hene, fîzîkî hene. Ew jî baş e û jêr jî kamera bibore. Klîmayê hene ew jî manûel in û li vir vî awayî dexleke xweşik heye û heta li vir taybetiya wê ku telefon bê kaplotê şarj kirin ji xeynî wê ji bilî wê li vir şoket heye û li vir jî ji bo USB cêk heye. Ew jî cêk xweş e. Van dere me got hemû bi evê hatiye raxênan yani bi çerm hatiye. Fitêza wê 8 e ETA Peugeotê dizanin. Gelekî baş e. Dema me baş bin bi behsa wê jî motorê bikin. Li vir ji bo lastik kontrolkirina lastîkan taybetî û ji bo telefonê dikarî ji vir betal bike şarjê. ESP heye û start stop dikarî vir betal bike û sensora parkê heye. Li vir ji xwe yê otomatik e, me got tam otomatik e. Ve jî gopala fitêzê ev vê aksesuarê li van dera li bakur ku ev ya nebe modela çiqas lüks bijî vê konseptê nebe konsepta modelê pêk nayê wekû li van dera jî ev cîcikê ku hatiye bikaranîn tê de heyê tiştek din jî hebû me rakir. Li vir piyano bilek heye gelek xweşik û jî hez dikim û kêleka wê jî elemyon heye. Ev jî taybetiye gelek xweşik e. Em bên yine wêdetir vir frêna desta heye ya elektronik e û li vir jî cê qedehdan heye ku hûn dikarin qedeha têxinê. Vir cê qedeha heye hûn dikarin qedeha hata li vir eyar jî bikin vî şeklî têxinê. û dema em tên vir jî li vir jî cêk heye bêlîkek biçûk heye. Jî xweşik dora wê piyano bilek gelek xweşik û li vir jî cêk kûr gelek kûr heye. Wek dexleke beşeke biçûk heye. Dikarin veya hawlo gorî xwe wek mildankê pişteka wê dikarin eyar bikin. Belê û nikarin hawlo jor de bisekin wekî Volkswagenê.
Em bên ev dexlavê gelekî mezin e belê tu em bêjin kumaşek din dirê ve tineyê û li vir jî em karin belîfê ji bo qezayê yani ji bo acîlê em karin wan betal bikin ve taybetiya wê heye. Em bên ser paldankê wê paldankên wê nîv em bêjin elektronîk û heta li vir wan a pêşî tenê heye. Li vir ji bo termexûnên me de piştek heye. Ev jî taybetiyek gelek xweş. Paketê ser wê de paldanka em karin ji borî îklîmê yani gorî zivistanî û havînê germ bikin. Dawiyê de çi heta hene û taybetiyek gelek baş e. Yani ev model gorî gelek modelan bi xusûsiyet û taybetiyê xwe opsiyon gelek tê hene. Xwe de dihewîne û di vir jî ji bo çawa dawî de jî pêşî de jî ew heye. İzofix tane ji bo ewa zarokan, ji bo o paldankan zarokan, ji bo evlehiya wan. Em dema em tên jor ev neynika wê yê hindirîn ne otomatik e, ez veşaşim, normal sade ye. Ev bergeha wê ji ber ku cama wê dawiyê biçûk e hinekî bergeha wê teng e werk berqefa wê. Dema em tên jor li vir neynika makyajê heye belê tu ew tineyê ledek tineyê yan jî ampulek fenerek tineyê renk tineyê di vir ol dawî tawa pişteken li vir jî hene. Xwezî li vir ew hebûne sanrofayê tineyê êku sanrofan hebe ev berçavdank tineyê lê veya ji ber ku sanrofayê ji tineyê dîsa li vir heb tineyê xwezî li vir hebûne û li vir jî ev ê manuel hene. Wekê lêranê bidinê ve sade ne tam fule. Viyavayı, jora ve viyavayı, naham derbasi ajutuna ve ben. Navali ve herin, bir bahsa ajutuna bikin. Bahsa motoraya bikin, motoraya vak men tesbik edeşkal kir. Pencek yek pence derbasi ve ji beriya veya berik be makyaj kirin 1020 model hat makyaj kirin ve çağı şeşiyek bu وقتی که بن بانه پژوی هات گوهرتن یعنی ev motora ve em bêjin pêlekê biçûk kirin ji bo emîsyonê ye ji bo ku zêdetir heta li vir belgîra ve 10 belgîr meriv ku behs bîne zêdetir bûye û şewata wê jî kêmtir bûye. Mesela gorî daneyên febrîxeyê 4 yani derveyî bajêr ya rast de 0 yani 4 litre 7 kilometreyi de xerc dike. Nav bajar 4 û 2 sêwan yani ne zêdeyî gelekî baş e. El gorî ku motora ve ev qasî xurt 130 belgîr û 300 tork mesela wanê ku me danasînan giribû giş 205 210 bû bê bêtir dişewitandin. Şanzıman û motora gelekî hev dikin ku EAT 8 têz yani gelekî baş e niha ku em cê ku em ser derin parkeyê ku gelekî xerabeyî jî em karin suspansiyona wê jî ray ve bidin. Suspansiyona wekê Peugeot'ê ye dema ku bin banê Peugeot'ê model gelekî pêşxistin wekî Volkswagen ku bin banê Encubeyê wan pêş dixistin ev jî PSA'yê de tên pêşxistin. Yem modeleke gorî ku em bêjin markayeke êdî Almaniye ji bin ew ê Amerîka derket ê Amerîka gelekî wê çaxê jî baş bû lê ne wek niha Peugeot jî markayê xwe gelekî pêşxistî û Citroën jî berê ajovan gelek gazî ji wan dikirin taybetiyê Citroênê lê niha em bêjin şer çi qes ev model êm kêfa min gelekî jî hat me eciban perê wê jî li gorî wanê ku me danasînan giribû asgariyê baş e ku em bêjin çima em zêdetir ê SUV danasîna wan dikin ev ji ku Ewropayê her du otomobîlan yek êdî SUV e ji bo konforê ji bo ew xweşikbûna wan ew rehatiya wan hêsanbûna wan bikaranîna wan û ew mirêsbûna wan û şekil û şemalê wan yani ew dîzayn ew kokpît ku ê Peugeotê hûn dizanin û êdî li Bakurê yani Tirkiyeyê jî her ji sê otomobîlan yek SUV gelek rewacê de gelek tên hes kirin
veya 0 kilometre ve yani ki dereng yani 12 saniyede pektiğine az neşaş ben surata ve yani hışkimuna ve her idavici 192 kilometre bu ne mamusta. Mamostacı mamostayı otomobili am spasiyevi dikin bu ve otomobilin dame tişte ku em ser ve bejin yani vek encam em bejin daviya bigişti gerek taybetmendiye ve hene gori em bejin modelin vek Volkswagen mesela taybetiye ku ver hene aparat yani veya da tünen taybetiye em bejin vek Skoda'yı da ku çava zedane veya da gelek mesela bagaja ve daviya ve gelek fire jbor revitiye jboriyen direş gelek başı cami daviye naha vekiriye em hineki sürat evdene koyu konfora ve her du can vekirini ji peşi girtine veku nar yani ulu vek ser ave deharrike hiç denk der nakev zide rastici nek bu pesnevede modeleke hoşe elbet tercihe kokpita ve megot sadeye وكيدن تشتكون نعجبين يعجب عجبين كارن بني فيديوي بني بيسن شروفه خو بني بيسن او فيديو ما ver دقيقه من ها سر برا يعني كوبريا نوالينه ام بر بزنار ادارين خاطره و بمين خوشيه ده